Rêxistina Lêborîna Navdewletî raportek belav kir tê de ragihand ku ewan vekolînek li gel 62 welatiyên Sûrî kirine ku ji berî niha di girtîgehên rejîma Esed de bûn lê belê karîbûn ji wan girtîgehan birevin û di encama wan vekolînan de gelek belge bi dest wan ketibûn ku rejîma Esed ji destpêka şoreşa Sûrî ta sala 2015 bêhtir ji 18,000 welatiyên Sûrî di girtîgehên rejîma Esed de jiyana xwe ji dest dane di bin eşkenceyê de. Li gor ku Rêxistina Lêborîna Navdewletî di belgehên xwe de eşkere kirîn ku gelek curên eşkenceyê rejîma navborî bi kar aniye li dijî girtiyan di destpêkê de lêdana tund li girtiyan dike û navlê dike ku ew ahenga destpêkî ye û paşre ew tên pêşkinînkirin û rastî destdirêjiyê tên bi taybetî eger jin bin ji bilî ava germ û gelek curên eşkenceyê. Li ser zarê girtiyekî ku bi navê Samir e ji Rêxistina Lêborîna Navdewletî re eşkere kiribû ku ewî li pêşiya çavê xwe dîtiya ku xwîna sor diherikî ji eşkenceya tund ku rejîma Esed dixwest mirovan bike ajal ku rejîma Esed tu kêşe nebûn dema ku mirov dikuştin. Rêxistina Lêborîna Navdewletî li gor amara xwe ji hejmara kuştiyên di girtîgehên Esed de eşkere kir ku rojane ji kêmahî ve 10 kes ji eşkenceyê tên kuştin ku mehane 300 welatî jiyana xwe di girtîgehên Esed de ji dest didin. Her li ser vê mijarê Philippe Loser Rêveberê rêxistinê di Rojhilata Navîn û Afrîqayê de dibêje ku Esed û rejîma wî ji berê û pêde eşkenceyê wekû çek li dijî welatiyên Sûrî û bi taybetî dijberê wî yên siyasî bi kar tîne ta ku her tevgerekî têk bibe û metirsiyê bêxe dilê welatiyan de. Tenê ji bo mayîna wî li ser kursî û desthilata Sûriyê. Her wiha serbar kir ku niha Esed her welatiyekî alîgirê opozisyona Sûrî bigire eşkenceyê û kuştinê di derheqa wî de helal dike ku bi wê yekê tawanên cengî li dijî mirovatiyê dike. Ji aliyê xwe ve Rêxistina Lêborîna Navdewletî bang li komelgeha navdewletî dike ku li ser binpêkirinên Esed li dijî welatiyên Sûrî û mafê mirovan rawestin bi taybetî welatê Amerîka û Rûsya ku her du alî destpêşxeriyê di rewşa siyasî û çareseriya aştiyane li Sûriyê de dikin. Zêd Hesen, Ark.